مست و حەیرانم. جانێ جوان دابوو گۆبێ ئەی جانێ جانا من وەرە، وا شەوگەها نیوێ شەوێ ئەس جان بە قوربانم وەرە. جارێک وەرە شاه و کەیێ فرکم ji dev cama meyê، دا ئەس بنالم وەک neyê ئەی شاهێ خوبانم وەرە. ئیرۆ دنالم وەک ڕباب تەنها me bê yar û şerab، تم çav li rême mal xerab bê sebr û sekanim were. Bê sebr û saman û hişim، bê cam û bade serxweşim، sertab bê tev ateşim ey derd û dermanım were. Min dil bi carek derd û gul، birînê vebûne rengê gul، kuştim bi çavên reş bikil ey pîrê Luqmanım were. Çavan tu carek reş bike dêman wekû gulgeş bike، lê dil bi maçan xweş bike jar û birîndarım were. Jar û birîndar û reben carek were lê dev biken، dîsa bide min lêv û çen ey serwê bostanım were. 40 sal e seyda dilbirîn heta ciger jî bûye xwîn، carek were rewşen bibîn pir mest û heyranım were.